Civîn ji sê aliya ve, navxweyê Kurdistanê, navxwe Iraqê û derve jî Rojhilata Naverast ji ber wan aloziyên hey gelek giring e. Ji bo vê mijarê berêz Letîf Nêrweyî berpirsê Borda Ragihandina Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê payekî rastexwe dê ji Silêmaniyê digel me de be. Berêz Letîf ev demê te baş carê ez ji navxwe pirsa berev hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê dest pê bikim. Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê berê digel wê yekê de nebê yan jî hate behskirin renge dilê wê nebe di wî demî de hilbijartin bête kirin. Piştî vê civînê yan jî ew axiftina digel xwe îna ji wî pîrmamê dê yeketî weke partî digel wê yekê be demê xwe de hilbijartin bêne kirin çunkî fişareke heta nêvdewletî ya herêmî jî heye ji bo hilbijartinan. Gelek spas bo we rêz û silav û bînerên hêja. Yanî bi dîtina min babet ji wê çendê berfiretir e. Em yekser beref hilbijardina ewe behs bikeyn. Kombîna evro kombîneka çende giring e hindet kawdanekê hestiyar û aloz de dihête kirin. Hestiyar û aloz ser astê ew ê we behs kê Rojhilata Navîn. و هەستیار سەر ئاستی عێراقی چمکو ئەو شەڕێ لە ئیسرائیل و حەماس یعنی ڕەنگ ڤەدانەوە هێدی هێدی لە عێراقێ ژی ڕەنگ ڤەددەت و ئەگەر هەرێما کوردستانێ تایبەتی هەردوو هێزێن سەرەکی بەرهەڤیەکە باش نەکەن لێک تێگەیشتن نەبیت ئیرادەکە هەڤپشک نەبیت پێکڤە نەچنە ژێر بارێ وێ بەرپرسیارەتی ڕەنگە چریسکێن وێ وێ ڕەوشە ئالوز بگەهن هەرێما کوردستانێ ژی کو دبینین هێدی هێدی بەرەف هەرێمێ ژی ڕەنگە ئەو ڕەنگ ڤەدان هەبیت و ژ بەر هندێ ڤێت بەرهەڤیەکا باش بێتە کرن دا کو چ مەترسیێن ئەوێن مە بەعس کرین نەگەهنە هەولێر و سلێمانی و دهوک و و هەڵەبچە و کاودانەکێ ئاڵوز هەیە ئەوەی پەیوەستە حەتا نها بابەتێ موچە و بودجەت گەل بەغدا هێشتا ئێکلای نەبوینەت بینین ناڕەزیبوونەکا بەرفرە لە سەر ئاستێ مامۆستایان و فەرمانبەران تێتە کرن و بایکوتا قوتابخانە ئەڤە هەمی تەبعەن ئەمە ئەڤە گرفتن و بەرپرسیارەتەکە هاڤپشک هەیە بتایبەتی ئەڤ دو هێزێن سەرەکی کو ئەڤە یانی خۆ ئامادە بکەن پلانەکە هاڤپشک هەبیت و نێزیکبوونەکە باشتر هەبیت لێک تێگەشتنەک هەبیت بۆ هەندەک پرسێن دنژی خاڵێک دی ڕەوشە دەڤەرێن ڤەقەتیای نها بانگەشێ دەس پێ کریە. یەعنی دڤێت ئەڤ دو لایەنێن سەرەکی بەرپرسیارەتێ هەمی هێز و لایەنێ سیاسیە بەس ئەڤ دو لایەنێن سەرەکی کو بانگەشە هەڵبژاردنێ کاودانەکێ پڕی تەناهی میدیاکا نەرم هەڵگرێ پەیامەکە نیشتیمانی و نەتەوەیی بیت و ڕکەبەری ناڤبەرا وەکو هێزێن کوردی گەل پێکهاتێن دن بیت داکو کورد وەکو کورد پێشێ هەمی تشتەکێ زۆرترین دەنگ زۆرترین کورسی لە دەڤەرێن ڤەقەتیای بتایبەتی ل کەرکوکێ دەس ڤەبینن و پشتی هەڵبژاردنا ب پلانەکە هاڤپشک ئیدارەکا نوی بهێتە وجودێ کو ئەف ئیدارەیە خزمەتەکا باش یا دەڤەرێ بکەت ئەو ڕەوشا نائاسایی یا ئەمنی سیاسی سەربازی ئیداری لە دەڤەرێ ڤەقەتیەیل کەرکوک و جهێن دن یعنی ڕەوشەکا تەنا پەیدا ببیتن. وەکی ئینگلیزا ژی گوتی step by step من ژی ژ بەر هندێ بەحسا هەڵبژارتنا کرد ژ ناڤخۆ هێدی هێدی بچینە ژ دەرڤە حەتا بانگەشە ژ بووی ناڤچەێ ڤەقەتیان ژیان پرسگرێکن سەر هەی کەرکوکێ و حەتا ڤەگەڕانەوە پارتی ژی کاش بووی یەکەتیێ چەند گرنگە ئەڤا هین هەست پێ دکن ڤێ جارێ و حەتا جڤینیش دا یەکەتیێ چ ئاخفنەک دێ بۆ پارتیێ هەبت ژ بووی هەڵبژارتنێن پەرلەمێنتۆا کوردستانێ ساڵا داهاتی دال دەست پێکێ. یان ژی چ پرسگرێکەک هەیە مەسەلەن بێژە دیتنا من حتا ئەف پرسگرێکە نەیەتە چارەسەرکردن بلا هەڵبژارتن نەیەنە ئەنجامدان. دیتنا من ئەف کۆمبینە کۆمبینەکە گەلێک گرنگە وەکو دەستپێکێ مە گوتی و کاریگەریاوێت وێ چەندێدایە هێزا شاندی هەردوو شاند سەر ئاستێ بلندن سەر ئاستێ بلند وەکو حزب سەر ئاستێ بلند وەکو حکوومەت ئەڤە یەک کاریگەریە خۆ هەیە و بکارین بێژین یعنی پێنگاڤێن ئەرێنی ڕەنگەل دیف خۆدا بینن چونکو سەر ئاستی هەردوو شاندا شیانێن بریاردانێ هەنە و شیانێن ڕێکەفتننامێ هەنە و بەری نهاژی هەردوو ئالیان گلەی و گازندەل هەڤدوو کرینە چل کۆمبینێن حکوومەتە هەرێمێ تیمێ مە و تیمێ پارتی چل سەر ئاستێ یەکێتی و پارتی گەلێک گازندە و ڕەخنە هاتینە کردن و کێموکاسی هەردوولا ڕووبرێک و دوو کرینە نها ڕەوش و کاودان وەسەت خوازیت. Ev du layene yanî danistaneka cidî bikin û ez bawer im danistaneka cidî dihête kirin da ku hizir di wê çendê de bikin çawa bişên ev qonaxên yên aloz wekû Herêma Kurdistanê lê derbas bibîn û ev rewşa ku bi egerê aloziyên aborî ça lê derbas bibîn, ev nerazîbûna li ser şeqamê Herêma Kurdistanê hey ça kêm bikeyn yan nehêlîn, ev e pêwîstî bi danistaneka cidî heye. Babetê hilbijardinên yanî tu gelê hez dikey behsê wê bikeyn hilbijardinê Perlemanê Kurdistanê bo babetê hilbijardinî sê amadekarî hene. Êk amadekariya siyasî an ku hemû hêz û layenên siyasî yanî piştevaniya razî bibin bi encamdana hilbijardina. Me em êk ji bo wan hêzan her li destpêkê heta niha em gel encamdana hilbijardinay ne, hilbijardineka pak û bêgerd û prosekê demokrasî û amadekarî bo bêne kirin. Xala duyên peywest e bi komîsyonê ve. Tamam. Komîsyon heta çendê amadekarî kiriye û heta çendê dê şêt wî midehê diyarîkirî de şêt berheviya ket û serperiştiya birêveçûna prosa dengdanê ket. Xalek din layenê yasayî ye evê cûrek şêlîbûnek heye yan du reyên cida hebûne. Êk ji wana ewe bû ku bîrokeyek êk bazineyî bît. Ê ketî û piraniya hizbê din jî digel wê çendê bûn ku çwar bazine bêt. Min nevêt evro ez biçime nav tefasîlê divê çimku em wekû me gotî. Skala madem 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 skala li ser yasayê heye carê em dê hênîn taybet ser mesela firebazineyê. Ez biçime Kerkûkê û hilbijartinên civatên Parêzgeha di nava Iraqê de bi Kerkûkê ve û navçeyên di derve îdarê Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî vegeriyana partî ji bo yeketî çend girîng e ku yekdengiyek hebe bi taybetî jî dema bangêşeyê de ji bo destxistina dengê Kurdan wan navçeyan û di serê wan de Kerkûkê. Bi tekîd yanî êketî têgihiştina êketî bo navxweyê herêmê û deverê veqetiya heta Bexda ew e. Ew raspardeya ku li Kongirê Pêncê hatiye pesendkirin û piştî hingî Serok Pavel wekû peyameka raşkawane yanî aşkira bo hemî hêz û layena bi taybetî bo Partî Demokratî Kurdistan ragihandî ku em bêyî merc dixwazîn berperekê nîvedeyn û em aştewayiyek peyda bibît em wekû Kurd bişên navmala xwe rêk bixîn û bi îradeyeka hevpişk 40 deverên veqetiyayî 40 li Bexda. Bi dîtina me em neşên Bexda teba bîn bes li deverên veqetiyayî nakok bîn. Her wesa em neşên Hewlêrê jî pêk ve bîn yanî serkeftinê bi dest ve bînîn bes li deverên veqetiyayî em li nakok bîn. Pêwîst qonax û rewş wesa dixwazît, kawdan wesa dixwazît, ev guhorankarî û pêşhatên têne pêş metirsiyên li deverê rû diden wesa dixwazît ku em Yanî mifayş ezmûnê di berê de wergirîn. Yanî li piştî Enfalê 88ê êketî partî ji nêzîk bûn berhemê serhildanê û serhildaneka serkeftî bû. Piştî wê em nêzî bûn êkem perleman hate hilbijardin û hikûmet hate pêkînan. Destpêka amadekariyan bo herifiyana rijêma Sedam em nêzîk bûn serkeftin me bi dest veêna. Bû destûrî her wesa. Yanî gelê qonaxan çendî em nêzîk bûyîn destkeft hebûne. Çend qonaxê Eva wekî kîj qonaxê ye? Eva nûke partî û yeketî tê de. Em dijberiyek hebît ziyan hebûn. Em dikarîn bêjîn destpêka qonaxeka nû ye, guhrankariyeka nû yanî rûydan wesa wesa amaje pê diden. Yanî pêwîst e em xwe amade bikin bo her her egerekê. Eger em pêk ve nebîn, teba nebîn yanî îrada Pêk ve biçîna bar bin barê wê berpirsyaretê nebîn yanî herêm dê zererê ket. Ez dê behsa baykotê kim û berdewamiya dewamê li Hewlêrê lê baykot Silêmaniyê û Helebçeyê heye lê ez dê pirsyareke ji derve bikim piştî geker dema dîsa em ê vegerine ve ser şayesteyên darayî û taybetî jî baykota mamostayan. Ser mesela ji derve û bi taybetî jî ew şerê heyt nêvbera Îsraîl û Hemasê êdî çirîskên wê berf Iraqê û heta Kurdistanê jî ketîne ji aliyê rewşa aborî ve. Wekî dibêjin ne şîş bi sotê ne kebab. Partî û yeketî dişên çi bikin li beramberî bi taybetî jî eva hey û peyamekê bigehîn ne Iraqê. Çunkî hem Îran jî û hem Amerîka jî li navçeyê li Iraqê û Kurdistanê hene. Yanî ew helwîstî hatiye ragihandin li bi navê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, navê hikûmetê bû, hikûmet jî hikûmeta Herêma Kurdistanê ye û ez bawer im Yeketî Partî jî hemîşe herdem peyama ew bûye ku gelê Kurd bûye qurbanî tundûtîjiya û şer û pêkdadan û wa malwêranî bi serê we hatiye. Lewma Herdem gelê Kurd wekû gel û hêz û layenên siyasî û hikûmeta herêmê digel wê çendê ye ku şer çaresera kêşa naket û digel wê çendê ne her kêşeyek hebît bo her layenekê bît, navxweyê herêmê bît, Êraq bît, îqlîmî bît heta serastê nîvdewletî bît ew kêşe bi rêya danûstandina bête çareserkirin. Ez behsa baykota mamosta bikim ji dewamê Hewlêr û Duhokê eger em yanê nêvbeynkariyekê bikîn dewam ya hey çi mamosta bin çi qutabî bin heta eger mûçeyên wana jî niha bin. Serokê hikûmetê jî got bila bên em wana siza bidîn evên ku berpirsin li ser nehinartina mûçeyê ne em qutabiya û xelkî siza bidîn. Yekêtî li ser vê mijarê bi taybetî jî çi boçûnek heye yanê navbeyna baykotê û dewamkirina heta eger mûçe jî gîro bin. Ez bawer im ev rû ev babete dihêta behskirin çimku rast e baykot tenê li Silêmaniyê ye û li sinûrê Silêmaniyê û Helebçe ye bes Silêmaniyê û Helebçe jî du parêzgah du parêzgehên giring ên Herêma Kurdistanê ne we yanî ev kêşeyê li Duhokê bît kêşeya bû Silêmanî û Helebçe kêşeyê li Hewlêr bî bû Silêmanî û Helebçe kêşeyê li Helebçe û Silêmanî bît Dîsa kêşeya bû Hewlêr û Duhok. Yanî kêşeya bû Herêma Kurdistanê. Ez bawer im ev rû ew babete dihête behskirin we gengeşekirin we alûgora bîrûbûçûna dê li ser hête kirin ka çi bihête kirin bi dîtina min yanî em nû ev rû behsê wê çendê nekeyn helwêstî kî şile yanî çiye beramberî vê. Behsê wê çendê bikin ka çi bihête kirin ku ev baykota bi tenahî bi dîmahî bêt û we daxwaziyên mamosteyan û fermanberan bêne bi cihînan. Ez wê pirsiyarê bo te vegerim. Çi bête kirin? Taybetî jî civînê de çi biryar bête dan? Yanî ez yanî ev bersiva wê ne li def min e. Ez barim ev rû dê ev pirsyare li wê rê hête kirin û amadekarî dihêne kirin ka çawa herêm bişê Bes berêz Letîf te jî postekî giringî heye yani te te haşemî mesele û biryarê yekêtî ez war kim vê tebit hîn weke berpirsê borda ragihandinê. Mûçey û budceyê bête çareserkirin. Belê. Bijim postê te jî giring e wek berpirsê borda ragihandinê ez war kim zanyarî te hebin ka dê yeketiyê çi axifnek vê ye li pîrmamê bêşte partiyê. Yanî wek ku min gotiye eve kêşa Herêma Kurdistanê ye we kêşa Yeketî û Partî ye heta kêşa layenên opozisyonê ye we kêşa wekû xelkê Herêma Kurdistanê ye. Taban evê pêwîstî bi dîtina min niha vit em behsê çareserê bikin. Dîsa ez bêjimê xetayê divîne yan vîne Ne ne bila ez jî dibêjim te çareser çi ye yan jî ew çareseriya Yeketiyê înayê. Ev rû bi dîtina min dan Çi çareseriyek e? Çaresera wê çaresera wê ew e çareserê wê ew e hêz û layenên siyasî di Kurdistanî tevetî Yeketî û Partî pêk ve digel Bexda hemî hewl û bizavên xwe bi kar bînin, babetê mûçey û we bûdcey bête çareserkirin da kêşa mamoste û fermanbera bête çareserkirin, bi tekîd ev kêşe bête çareserkirin baykot jî dê bi dîmayî hêtin. Birêz Letîf Nêrwey berpirsê Borda Ragihandina Yeketiyê Payekê Rastexwîn Silêmaniyê digel me de bûn. Gelek spas bû.